kêmasî û pirsgirêkên heyî heyî ku em li xwedî wa kêmasiya çawa ku çareser bikin û xwedî li hev derkevin û xwedî li vî welatî derkevin. Ji bo wê yekê jî em vê derê vê şahiyê ji bo vê kede û vê êmekê hane ku 24 saet li ser hacizan li ser kar û xebatên hane ku tê dayîn xwedî lê derkevin. Heval her kes dizane hevalê me asayişê wekî di şert û mercên herî zehmet de di kar û xebatên herî zehmet de li ser erkê xwe bûn. Çi bûyerên ku hundir Bakur Rojhilatê Sûrî û herêma Firatê de dihatin qewimandin heval li ser erk diman û heta digihîştin asta şehadetê.